Bismillahirrahmanirrahim. Gelî van zilamê bi xîret û bi namûs. Gotina min ji were ya. Jinê we, keçê we, xwehê we. Musade nekin, nehêlin ku navgasyona li xwe bikin û derkevine derva û zilamê xerîb wan bibînin. Zilamê ku li wa têne mehrê wan di vî haletê navgavsiyonê de bila wan nebînin. Lê ê ku bê xema min tune, min ne tijê da, bê heyra min qîma xwe pê aniya, gotina me jê re nîne. Piştî ew vê qebûl dike ku zilamê xerîb bîreka wî di vî haletê navgavsiyonê de bibînin, Ma me çi jê re bêjin? Allah Teala me jî wa jî me tev da hîdayet bike me islah bike. Ji vir pê de navê tayta bila newê gotin tayt. Navê wayê bi rastî jî navgasyon e. Navîgasyona erebê bêçawa sikak û kolanê nava gund û bajara didê nîşandan. Avan cilê teng jî, awan tayta jî ji ber ku ranê wê, xetê laşê wê, hemû deverê wê, qonima bedena wê didê nîşandan, navê wê ji vir pê de em ê dênin nav gav ransyon. Ji ber ku nav gavê wê û rehnê wê, hemû kemaxê wê, hemû tiştê wê, xerîta laşê wê dê nîşandan, ji vir pê de navê wan nav gav siyon. Nav gavran Siyon. Kaydî zilamê ku qîma wî were ku jina wî, pîreka wî û keça wî û xweha wî dibe haleta dibe, piştî ku qîma wî were em tu gotinê jê re nabêjin. Pêxember aleyhisselatu vesselam ji bayê hal re dibêje a bi cil in lê a rût û tazî ne. Dibê kasiyatun ariyatun. Erê bi cil in lê weke ku rût û tazî in. Gînik çiplaqler. Divê laneta Allah Teala li ser vana ye û vana bêhna cenetê jî nakin û digel ku bêhna cenetê bi qonaxa 500 salî ye. Êdî gelî zilama dema ku hûn qîma xwe bi vêya bênin û hûn jî li gorî hedîsa Pêxember aleyhisselatu vesselam hûn dibine deyyûs. Pêxember gotiye deyyûs jî naçine cenetê, bêhna cenetê jî nakin û bêhna cenetê bi qonaxa 500 salî ye. Û maşallah hûn dibînin va kulîlkê Allah Teala ku xweşik çêkirine. Mezin rengê wa, bêhna wa, evana hemû eserê Allah Teala ne. La ka mêzênin vayê xeyrî Allah Teala çi xuliqandine çi çêkirine. Haydi maşallah. Bi qelemê ser kaxezê yek binivî çêkê şiklê va kulîlka mê bi çi ressameka. Em ê jê me ne ecîmayê lê mezin Allah Teala heqîqî çêkirî. Allahu Ekber.